Dîroka Kurd, em dibêjin netewa Kurd, em dibêjin proja netewî ya Kurdî. Hezarên şehîda, dehê hezarên şehîda bin seha vê ala heda xwîna xwe kêne qurban ji bo ev ala he bimîne bilindkiri û her tem bimîne ser çiyayên Kurdistanê û li ser bajarê Kurdistanê bimîne bilindkiri. Ev ala he dîrokê giya xwe heye, ne hema parçek kesk û sor û zer e, ev sembola gelê Kurd e, ev sembola he ê bimîne di dilê herî însanê Kurd de, heyî mirovê Kurd de, ev al. Nîşana azadiye, nîşana nîşana kurdayetiye. Ji ber vê ala hev hezarê şehîda wek me da xwîwekên bin seha vê ala heda xwîna xwe kine qurban ji bo ev al mî bilind kire û bi şoreş û serhildanên kurdî ev ala he hildane ji bo alek simbola netewê kurd, simbola azadiyê, simbola gelê kurd. Îro em vê ala hevê roja her bîra xwe tînin. Rojek. Nisbetî me gelek giring e û em ê ber pê bidin ev ala he bimîne dilê me de û ev al ê bimîne simbola gelê Kurd. Ji ber ev ala he xwedî xwedî dîrokek dûvdirêj e. Ev zêdeyî qernek, zêdeyî sedê sedsal çêbîne ev ala he tê bilindkirin di 1920 de heta Komara Muhabad û heta Şoreşa Eylûlê. Ya Kurdistana Başûr û Kurdistana Tirkiye serhildan û îtîfadatên Kurdî û şoreşên Kurdî yê çêwî bin seha vê ala heda ev al hildane û ala Komara Cumhuriya Mihabad hinga hate hildan û ew al rehmetiyê Qadî Mihemed teslîmî Nemir Berzanî Berzanî ke ev ala he vê bimîne bin himbêzê de bimîne em biparêzin em hîfaz li ser bikin bimîne alek bilindkirê û her dem ev ala he bimîne şewqek, bimîne wek sembolek dilê her însanê Kurd de û ew al hat bilindkirin Herêma Kurdistanê piştî piştî şoreşa çêbû, piştî serdan noto êgê Kurdistana Iraqê noto nehê de ev al hat biryar hat standin Perlemana Kurdistana Iraqê kir alek fermî ala Kurdistana Iraqê ew al îro nûnertiya melayînê Kurdan dike. Ev ala he ê bimîne alek bilindkirê û ala gelê Kurd e û ev al nisbetî me, nisbetî gelê Kurd sembol e, nisbetî me dîrok e, nisbetî me berevaniyet ber netewa gelê Kurd e, ber mafê miletê Kurd e. Alek nûnertiya miletê Kurd dike wek hemî miletên cîhanê sembolê wa, alê wa hene. Ê me jî wek gelê Kurd, wek tevgera siyasî ya Kurdî em vê ala he serfiraz in, em serbilind in, em Vê alê em ê her dem ev ala heye bimîn bilindkirê û ev al ê bimîne sembola gelê Kurd û ev al ê hêviyê me xurt in ev pêşerojê de ev ala he bibe ala Cumhuriya Kurdistanê, Komara Kurdistan, Kurdistan çêbibe ev ala he bibe milê hemî alên cîhanê de ê netewên ê girti milê we de bê bilindkirin û dîsa dubare bi navê Encumena Niştîmanî Kurdî em Spasiya we dikin û em pîrozbayê den gelê xwe yê Kurd û Kurdistanê tevayê tevayê parçeyê Kurdistanê û saeta we xweş û beşdarbûna we bi me re û em soz û peyman den em ê berevaniyê ser vê ala he de bidene heta em bikarin ev ala he em ê bikarin bilinkên em nehêlin bikeve erdê û saeta we xweş û gelê spas.